دوزا 108 سیاستمدارên Kurd ya ku bi navê doza Kobanê dihate zanîn bi cezayê giran bi dawî hat. Di heştê û sêyemîn danişîna dozê da 22yemîn dadgeha cezayê giran ya Enqerê, Demirtaş bi 42 salan, Figen Yüksekdağ bi 33 sal û 3 mehan, Ahmet Türk jî bi 10 salan û bi dehan siyasetmedarên din jî dîsa bi dehan salan ceza kir. Sincan'da dava İrul Sincanê li salûna dadgehê, rihê dadgehên İstiklalê û rihê darizandina derbeyên 12 Îrûnê û 12 Adarê careke din şiyar bûn. Di sed sala 21 de ku peyamên nermbûnê tên dayîn, hewl hatiye dayîn ku HDP, siyaseta Kurd, şoreşger û demokratîk ji qada siyasetê bêne dûrxistin, tiştekî ji bîr dikin. 21 Adarê Kurdan û ketkaran bersiveke me zindan sîstema nedatperwer û biryarên darazê yên dibin bandora disalatê de. Di çerçoveya doza Kobanê da 18 jêgirtî 108 kes dihatin darizandin. Beriya ku danişîn dest pê bike, qerebeliqeke zêde li pêşiya girtîgeha Sincanê kom bû. CHP jî şandeke ku ji 10 kesan pêk dihat bo danişînê erkdar kir. Nêzî 10 partiyên din jî ji bo piştgiriyê amade bûn. Dosyada sadece gizli bir tanık Di dosyayê de tenê şahidekî veşartî heye û îfadeyên wî şahidê veşartî ji hêla parastinê ve hatine valakirin. Em dixwazin vê yekê careke din dubare bikin. Madem ku ev dosyayeke ewqas metirsîdar bû, bo çûn 5 salan rawestiyan. Em êdî dixwazin dadwerî ji qesrê cuda bibe, me bêriya vê yekê kiriye û em li bendê ne. Danişînê bi parastina parêzer û daxwazan dest pê kir. Şanda dadweran hemû daxwaz red kirin û dest pê kir da biryara xwe eşkere bike. Di vê navê da parêzer, siyasetmedar û xelkê li salonê weke protestoyê bi dirûşman salon xalî kirin. Dadwer biryarên ku hatine dan ji salona vala re xwendin ku tenê rojnameger û polîs lê hebûn. Devleta Türk dibe ki ez mesela Kürt bir diyalogê çareser nakim. Kesek o itirazı bikin li sistema min li hemberî min jî bisekin ez wan ceza dikim. Doza ku ew 4 salin berdewam dikir, bi vî avayî bi cezayê giran bi dawî hat. Encama ku ji vê dozê derbikeve bi wî avayî dihate nirxandin ku ew ê bibe nîşaneya wê yekê ka wê li nava Tirkiye çareseriya pirsa Kurd bi avayekî demokratîkane bêta çareserkirin yan jî wê hikûmet helwesteke tund û nû nîşan bide. Di encamê da jî cezayên giran derketin. Ew ceza niha ew ê ji bo îstinaf û desteya bilind bêne şandin lê ne diyare bêka wê encameke çawa jî derbikeve. Rawîn Stêrk, Rudaw, Ankara.